Di nava krîzên ku li Rojhata Navîn û Sûriyê diqewime de dewleta Türk û çeteyên wê li dijî gelên dibin dagirkeriyê de polîtikayên wêrankarî û dagirkeriyê yên digihêja asta naziyê dimeşînin û plansaziya şerê ku di navbera gelên herêmê de pêk tîne bi giştî û li Dêrezûrê bi taybetî jî ew heman plana îro ye ku bi armanca lêdana biratiya Ereb Kurd û yekkirina wan bi pêkhateyên mayî re û hemû celadên axê û terorîzma cîhanî tîne û ber bi bajarê Zeytûnê, Efrîn, Elbab û Ezaz ve dikişîne. Ji 6 salan ve ev rewş ji xirabiyê ber bi xirabtir ve diçe. Bi serpereştiya sîstematîk a Tirkiye ji bo pêkanîna plana xwe ya valakirina herêmê ji nişteciyên wê û guhartina demografiya wê ketina Cebhet el Nusraya terorîst bo Efrîn û pevçûna wê bi komên terorîst ên din re. Em bang li civaka navdewletî jî dikin ku bi berpirsatiya xwe li hember êş û azarên gelên xwe cihî li bajarê Efrîn, Elbab û Ezaz ji bin pêkirînên sîstematîk ji aliyê dagirkeriyê ve bi armanca guhartina nasnameya herêmê di çerçûveyê plansaziya guhartina demografiya herêmê ya li ser destên dewleta Türk a dagirker û çeteyên wê yên terorîst ve rabe.